Eşên Kurdan, xwenasiya Tirkan. Profesör Doktor Abdullah Polat. Pirsgirêka Kurdan li Tirkiyeyê bi salan ji perspektîfên siyasî, ewlehî, hukukî û aborî ve tên nîqaşkirin. Piraniya van nîqaşan aliyê herî kur û girîng ê pirsgirêkê paşguh dikin. Rewşa psîkolojîk a sedan salan a Kurdan, rûmeta wan, nerazîbûn û westandina wan. Ger çareseriyek mayîndetê xwestin, divê ev aliyê ji bîrkirî niha bi awayeke ciddî li ser were sekinandin. Tişta ku Kurd dijîn ne tenê paşguhkirin an terkandine. Ew wêraniyeke psîkolojîk a kûr e. Ji ber ku zêdetirî 100 sal e înkar, asîmîlasyon, veguherîna bizorê, gendeliya ziman, dorpêça ewlehiyê û polîtîkayên koçberiyê çêbûne. Ji ber vê yekê Kurdan bi tevahî dev ji daxwaza xwe ya jiyana bihevre li van herêman bernedaye. Berova jî vê, wan pir caran bi yekalî barê vê xwestekî hilgirtiye ser xwe. Wan zirar daye dewleta Tirk, zimanê Tirkî, dîroknivîsiya fermî û hesasiyet, tirs û serbilindiya Tirkan, lê wan heman bersiv ji Tirkan wernegirtiye. Îro wêne aşkere ye. Kurdan bi hînbûna hema her tiştî li ser Tirkan ev jiyana hevbeş berdewam kiriye. Niha dem hatiye ku Tirk xwe perwerde bikin. Ev ne tenê gaveke siyasî ya pêwîst, lê di heman demê de ferzeke psîkolojîk û exlaqî ye jî. Li tevahiya dîrokê de têkiliyên Tirk, Kurdan qet bi dijminatiya yekalî yan wekeviya yekalî nehatiye xuya kirin. Ji serdema Selçuqiyan ve wan li Milazgir, Çaldıranê û şerê serxwebûnê mil bi mil şer kir. Ji Eyyûbiyan bigire heta Osmaniyan, ew dibin sîwana Îslamê de mil bi mil jiyan, paşê bi damezrandina Komarê re ew rastî polîtîkayên dijwar ên navendîkirin û zordariyê hatin. Tişta ku ji bo Kurdan girîng e bandora van guhertînên dîrokî li ser dîrûniya wan e. Ji ber ku her têkçûn ne tenê encamên xwe yên siyasî hebûn. Her wiha zirarê da hesta wan a rûmet, aîdiyet û baweriyê jî. Gotina fermî di salên destpêkê yên Komarê de yan bi tevahî çanda Kurdî paşguh kir, an jî ew wekî pirsgirêk û gef binav kir. Daxuyaniya Kurd tunene, tenê Tirkên çiyayî hene, ne tenê îddiayek îdeolojîk bû. Êrîşek psîkolojîk a aşkere bû jî ku hebûn, nav û nasnameya gelekî înkar kir. Pîr, memûr û mamosteyên ku digotin zimanê Kurdî tenê ji çend peyvan pêk tê, zaraveyeke sade ye, ew mîna zimanê mirovên şikeftan e, ne tenê nêrînên xwe dûbare dikirin. Bi vê derewa fermî ya ji jor ve di hundirê xwe de digirtin û di zarokên xwe de diçandin. Ev celeb înkarkirin û dikesayetiya Kurdan de hestên jêrîn dafrîne. Ez wekî ku ez im nayêm qebûl kirin. Ger ez xwe Kurd pênase bikim, ez ê bêqîmet bêm hesibandin. Ji bo ku ez werim qebûl kirin, divê ez mîna kesekî din xuya bikim. Pirsa germ ku Kurd pir caran dipirsin, me çi kiriye îfadeyek vê hestê ye. Ev pirs bi dehan pirsên din jî dihewîne. Me çi kiriye ku mîna zarokên neviyên me yên mezin werin derman kirin? Me çi kiriye ku bûye sedema qedexekirina zimanê me û kriminalîzekirina stran û şînên me? Me çi kiriye ku bi zorê ji welatê xwe werin sirgun kirin? Me çi kiriye da ku têgeha hemwelatîbûna wekev tenê dahênanek hunerî bimîne? Ev pirs qet bi awayeke aşkere, bi rastî û mirovî nehatine bersivandin. Heta ku înkar berdewam bike, ev pirs tê di dîrûniya Kurdan de wekî pirsgirêkek çareser nekirî bimînin. Tepeserkirina ziman yek ji aliyên herî bi êş ên vê pevçûnê ye. Derxistina zimanê Kurdî ji jiyana giştî, dabeşkirina wê wekî zimanek nenas di pêvajoyên parlamentoyê de qedexekirina wê ya vîrtual li dibistan, dadgeh û ofîsên hikûmetê, ev hemû ne tenê binpêkirina qanûnê bû, lê di heman demê de şermezariyek kûr jî bû. Zehmetiya xwendina helbestên Kurdî li malê dema ku ew li kolanê bi dengekê bilind dihatin xwendin, nekarîn xwendin û nivîsandina bi zimanê dayîkê, tewanbarkirinên cudakariyê, ji bo daxwaza perwerdeyiyê bi zimanê xwe ev hemû bi salan heman peyam dûbare kirin. Zimanê we xirab, başverû û bêmedenî ye. Vê peyamê hesteke şermê çêkir di hişê wan de.